Birêz Berevan Hemdî berpirsê Liqê 18 Partî Demokrata Kurdistanê li Amêdiyê wekî rasta xwe dê ji Duhokê digel me de me bihespîn. Birêz Berevan gelek spas ku hûn digel me de ne. Pîroz bit serkeftina partiyê pêviya xizmetkirina zêdetir. Nêvbera kêmkirina kursiyan û zêdekirina dengan mijareke dî tête di rojevê de ew jî Çend in yan jî rêjeya wan kesa çend bîne evê bo cara yekê ye dengî dine partiyê yanê ji aliyên din yên siyasî yan jî evên ku bêlayen bîne biryar dane bi rastî partî xizmet kiriye em da biçin dengî bidîne wî. Zor spas. Pêşekî ez pîrozbayiyê li cenabê Serok Barzanî dikem, her wiha pîrozbayiyê li Endam û layengirêt Partî Dîmokratî Kurdistan dikem û sercem berbijêrêt partî dikem ser astê Kurdistanê ku rolekê mezin hebî bo bilindkirina rêja dengêt partî li ser astê her çar pazinêt helbijardinan û ke partî pitiş 800 hezar denga înaye. Eger em dengêt wê kom keyne ve gel dengêt nawçê dabirî partiya biye partiya milyonek dengî li ser astê Iraqê ku ev e reqemeka geleka qurs e, bo wê vedigerîtin ku dirûşm, pername, siyaset, stratejiyeta partî li çarçêwê Herêma Kurdistanê û Iraqê de bo prosa demokratî û bo prosa rêvebirina desthilatî û bo xizmetguzarî bo xelkê Kurdistanê, xelkê Kurdistanê lê razî ye. Ev e wekû pêngava ewilî. Wekû pêngava duwê ew pisyara ku te behs kirî, nisbet ew dengêtnî ev ê daxilî prosa întîxabî bûyn, em şên bêjîn Pişka şêra wa denga ber Partî Dîmokratî Kurdistan ketiye, çimkî ev heyecana zêdebûna rêja beşdarîkirinê li ser astê parêzgeha Duhokê û ser astê parêzgeha Hevlêrê bo hindê zivrîtin ku xelkê muştaq biye, piştgîriya bernamê Partî Dîmokratî Kurdistan ket, lista 190 ket û berbijêrêt Partî Dîmokratî Kurdistan ketin û ji ber hindê jî em bînîn dengêt partiyê zêde kirî û si'ra kursîkê ya bilind kirî ku eve bahra pitirî wa bo wa mewalîdan zivrîtin ew mewalîdêt nî evêt ku daxilî prosa siyasî bîn û pişikdarî tê da kirî. Xweşbextane eve erkekê mezin dixîte ser milê partî bo vê qonaxa, qonaxa piştî ragihandina encamê di kursî. Çimkî nûke xelkê axiftina xwe kir, axiftina xwe kir ku bo desthelatê siyasî li Herêma Kurdistanê mitmane da Partî Dîmokratî Kurdistan û ew layenê dî evêt ku si'ra kursîkê bi dest ve înay dê mînîtin heleba siyasî lijnê danûstandina ka dê çawa şênd astê timûha dengderê dixwe bin bo pêkînana kabînanî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Vêca ez taybetî jî behsa Berê û temî hilbijartinan de yê zer yê diyar bî, yê kesik yê diyar bî, pir teqalî û qehweyê hemî diyar bîn û heta yê partî jî bi xwe jî ku zer bîn. Vê carê bi çav hilbijartinên berê gelek bî rêje evên ku biryar dayîn êdî rengê zerî rakin yan jî weke hilbijartinên derbas bî yanî rêje meselen eger em bêjîn 5 sedê ye, 10 sedê ye wekî hilbijartinên berê ye yan jî bi rastî vê carê zêdetir bûye. Ne ne ew rêja ku xînanî hatiye di nav prosa siyasî de û mafê dengdanê heye û mafê xwe bi kar hînay, nûke ewa biye xêza kara. Bo çimke meedelê emrî li Herêma Kurdistanê meedeleke ne gelekê bilind e bi hikmê rewşa jiyana xelkê. Ji ber hindê ew hêz bi quwet ve daxilî vê prosê bî. Çawa bi quwet ve daxilî vê prosê bî? Viya qîmet bo dengê xwe hebît, viya re'ya xwe hebît, viya biryara xwe hebît, viya misahimê li desthelatê siyasî biket û mesica xwe bigehînîtin. Û ew mesaj jî qonaxa ewilî di mişarekê de diyar keft ku rêja beşdariyê li Herêma Kurdistanê geleka zor bî û heta kêşa pencemûrê ku bo gelek xelkê hebî, eger me berê xwe dayê pitir ew kêşe bo dan'imra hebî, ne bo cihêla hebî. Cihêl pitir Jiyan mişarekêt vê proseyê de bikin û mafê dengdana xwe peyrew bikin û dengê xwe bidin. Eger em berê xwe deyne dengê dilayene û heta kandîda jî ev kandîdêt ku bi ser ketin jî bahra pitira wa kandîdêt genc in ku kê piştevanî û misahima wî xelkê genc biye. Ji ber hindê xînekanî diçîte parlemanî û cîlekê dî daxilî prosa siyasî bî û her destpêkê jî biryar da ku dê mişarik bît, ku dê dengê wî qîmet hebîtin, ku dê çavdêr bît ser prosa siyasî jî û ew dirûşm jî hilbijardin ew ê xwe tê de dibînîtin bo ayînde. Yek ji dirûşmê Partî Demokratî Kurdistan li bangeşa xwe bo lista Berêz Berevan, vê carê ez pirsyarekê bikim, ez nizanim ew bo hindekî ya aloz e di nêvbera partîbînê û kurdbînê de. Gelek cara hevalên me yên partî wisa dibêjin, taybetî jî partî ji bo ku xizmeta hemî navçeyekê bike partî layenginê partî gelek cara piştguh havêtîne hema bê cudayî xizmeta hemî welatiya dike. Vê carê çunkî xîneke nî çûyat nava parlemanê de û berev hikûmetê ve çin û hemî jî ew alîgirên partî ev serkeftine bo partî tomar kirîne. Dê çawa xizmeta partiya bikin û dê çawa xizmeta Kurdistaniya bikin. Çunkî partî jî çavlûyekê ye. Madem wana ev hêze daye partî, bêt xizmeta hizbê jî bête kirin. Xwe eve pisyareka giring e. Stratejiyeta partî li peyama cenabê serokî zor waziha diyar e. Hel destpêka bengaşê û li kotayiya bangeşê em ê di bo Kurdistanê şol dikeyn. Û armanca serekiya partî Kurdistan e. Însanê Kurd e û axa Kurdistanê ye. Hedefa serekiya partî eger xizmetkirina Kurdistanê nebîtin îhtîmal e Reyeka dî hebîtin. Ji ber hindê ev xelkê ku mitmane jî daye partî, ser wî esasiyê daye partî ku partî divêt xizmeta Kurdistanê biketin. Divêt xizmeta pêkvejiyana Kurdistanê biketin. Divêt xizmeta yekhêziyê li Kurdistanê biket ku Kurdistana bi quwet bît. Kurdistana bi quwet bît çarçêwê Iraqê de, Kurdistana bi quwet bît çarçêwê mehafilê dewlî û dewrûber de. Çimkî ev givaştinê ku nû kel vê menteqê heyn egerê gorankariyet mezinê teyn. Em miletek în. Ev milete yê me'errez e ku te destûr nebîtin û li çarçêwê mafê destûrî li Iraqê de Iraqa pêşêlkariya wa bendê destûrî dikin evê ku girêdayî mafê me ne. Îzan eger me parlemanekê bi quwet nebîtin, eger me hikûmeteka bi quwet nebîtin, eger layanê me yê siyasî bi quwet di saha siyasî de nebin, pêşêlkirina mafê me zerîba serekî yaxud baca serekî kî didetin? Ew cihêl didetin evê ku misteqbel di Kurdistanê divêtin. Ew cihêl didetin evê ku emrê pitir mabît ku li Kurdistanê bijîtin. Ew cihêl didetin evê ku bilfiil divêtin di dahatû de xêzaneka baş li Kurdistanê pêk bînîtin û jiyaneka xweş bi rê ve dibetin. Peyama Partî Demokratî Kurdistan ku bo bi Kurdistanê ye, ew xwe di wê de dibînitin. Lewa piştgîriya programê Partî Demokratî Kurdistan diketin. Lewa piştgîriya peyama lista 190 kiriye. Lewa piştgîriya Hebûna hêzeka karîgel Kurdistanê vît ku ya mikir bît ser mafê destûriyê di Herêma Kurdistanê ya ku ya mikur bîtin ser vê saykolojiyeta siyasî eva ku li Kurdistanê hey ku armanca serekî çi bîtin em dê çawa şên Kurdistanê biparêzîn wextê metirsî li ser Kurdistanê hebîtin her layanekê bi quwet bît an ya bi quwet nebîtin eger Kurdistan ji destê me çû ma bo çi ye? Me divêt Kurdistan bimînît, Kurdistana bi quwet bît, Kurdistanê qerara xwe hebît û Kurdistan şêt xwe bi rê ve bibetin. Eve ew peyam bû ku gencê me, ku lawê me, ku xîna nîr Kurdistanê yê pê mucib bî û lewa rêja dengên me li hemî Kurdistanê ye zêde kirî. Ne bes li Hevlêr û Duhokê, Helebçe jî ya zêde kirî, Silêmaniyê jî ya zêde kirî, Germiyan jî ya zêde kirî ku eve we digehînîtin ku em Nûke emaneteke meztir kete ser milê me, em dê çawa şên astê timûha vî dengderî de bîn û em dê çawa şên prosa xizmetkirinê û prosa îdarekirina vî dengderî û firawankirina vî dengderî bi cêbecêkirina dawakariyêt wa li zimnî ew stratejiyeta ku me danayî wekû peyrewkirina programê me yê dahatî bo hikûmetaniya Herêma Kurdistanê. Vêca ez de behsa hikûmeta nî û hikûmeta dehê bikim, kabîneya dehê. Partî dibêjit her destpêkê yanî peyama serkirdatî eve bûye, yek hikûmetî, yek parlemanî, yek herêmî û yek hêza pêşmergeyî ya bi hêz. Mebesta partî çi ye? Yanî niyetek heye hemiya di vê hikûmetê de beşdar bike, êdî hêdî hêdî hemî dest li nav dest de bin. Yanî eger em bêjin berî hikûmetek hebî, hikûmeta binkefirawan bî. Em berev hikûmeteke hewsa ve çîn yan jî şêwazê pêkanîna kabîneya dehê dê çawa bin? Xwe ev e girîngtirîn pisyar e ku nûke hem bînerê Kurdistan 24 û hem xelkê Kurdistanê çawarê diketin. Xwe me du şiklê tên, me du şêwazê tên. Şiklek eger em bêjîn em welatekê demokratî ne û me destûrekê demokratiyê hey, ya baş ew e te hikûmeteke bi quwet hebît û te muarezeyeka bi quwet hebîtin. Bes aye hebûna hikûmeteka bi quwet û muarezeyeka bi quwet li çarçêwê herêmekî ku destûr nebît û li çarçêwê Iraqekê ku pij pal ewê dî ku dibêjin mafê te yê destûrî têne pêşelkirin û û daîmen ya li hindê ku dê çawa şêt heqê te yê federalî betin çarçêweyekê merkezî teamula muhafazata li gel te biketin. Ji ber hindê Plana duwê ya xwe sînaryoyê duwê bi quwettirîn sînaryo ye ku ne diviya me parlemanekê bi quwet hebît, diviya me hikûmeteka yekgirtiya bi quwet hebîtin, diviya musahemeyeka siyasî li ser esasê binemayêt hawbeş ku ew binemayêt hawbeş em bizanîn dê berev çar salê dî berev kî ve çîn û dê çawa şên hîmaya mafêt xwe keyn da ku sibehî li çarçêwê Iraqê de hîmaya mafêt xwe yê destûrî bikeyn û. Hîmaya mafê xwe yê federalî bikeyn û hîmaya xelkê Kurdistanê bikeyn. Eva nuqta ewil ye. Û li Kurdistanê jî do em şên berev damezrandin û destvehînana distûrekî bikeyn ku ew distûr hîmaya me hemya biketin û li çarçevê wî distûrî de em milmilaneya siyasî ya xwe bikeyn. Eve dê di xizmeta çi de bîtin? Eve dê di xizmeta prosa siyasî de bîtin Herêma Kurdistanê. Ji ber hindê xîtaba duwayî ya xwe bangeşa kûtayî ya cenabê Serok Barzanî ku li Yarîgeha Nêvdewletiya Hevlêrê ragihandî, em dê berev çi çîn? Em dê berev parlemanekê bi quwet çîn, hikûmeteka bi quwet çîn, yek hêza pêşmergeyî çîn ku Kurdistanê parêzîtin, yek wehda îdarî û darayî çîn ku pêk çav berê xwe dete hemî Kurdistanê û hemî navçeyê Kurdistanê da ku em şên xwe parêzîn va gorankariyê ku eger hene gorankariyê li ser saha Iraqê û dewrûberê Iraqê çêbiketin. A baş e. Madem sînaryoya duê zêdetir li ber çavê partiye, dê partî çi destpêşxerî hebe û kengî dê dest pê bikin, hemî alî êdî beşdar bin û civîn dest pê bikin ji bo ku hikûmeteke wisa bête pêkanîn, xizmeta hemî aliyekî de be û dê partî bi vê rêkê destberdarî çi tiştekî be heta hemî aliya razî bike. Çimkî destberdarbûn ya ji hemiyê bi zehmetir e bi taybetî jî di pêkanîna kabîneyeke nî de. Eva nûke li ber destê me, em tiviya çawarê bikin heta netayîcê di kotayî têne ragihandin layê komîsyonê. Piştî ku netayîc têne rageyandin û bilind ken bo Serokayetiya Herêma Kurdistanê, Serokayetiya Herêma Kurdistanê dê teleba celsa ewil ya parlemanî ketin. Piştî ku ev berbijêrê derkeftîn sînda yasayî dixwin dê rast bêrin kutla ewilî ku teşkîla hikûme biketin. Dê lîjna danûstana hête destnîşan kirin. Lîjna danûstana dê bêjîn hîwarekê li gel layenê siyasî ketin û piştî hingî dê berbijêrê serokê hikûmetê hête destnîşan kirin. Bi wê çîte ser ew stînêt esasî ku me divêt hikûmeta dahatî ser çi esas bîtin û dê em dê çi binemaya danîn bo rêvebirina desthelatî ku îhtîmal e hindek hêlêt wê esasiyê diyar bîn helxîtaba cenabê serokî de bijlî ku Me divêtin parlemanek û hikûmetek û hêzeke pêşmergeya yekgirtû hebîtin. Mewzû'ê tenduristî yek ji eweliyata bû, mewzû'ê perwerdê yek ji eweliyata bû ku li bangeşa cenabê serokî bi wazihî amajeya pê day. Eve dê bîte giftûgoya hîwara li mabeyna layenê siyasî ku dê çawa şên îtîfaqê li ser hindê ken ku wa li bangeşê di xwe yê di îlamî de yan bangeşê di xwe yê di hilbijardinê de wa yê viyay ev tişte bêhne cêbecêkirin. Eger ew ew tişt li zimnî Wê programî de bin evê ku dê hikûmeta nîhête teşkîl kirin, ez ê muteekkid im em dê şên hikûmeteka bi hêza quweta hemereng û firereng li kabîna dehê de Herêma Kurdistanê çêkeyn û bi rê ve bibeyn. Ev e têrwanîn û dîtina partî ye û plan jî ji wê heye. Bes yanê berêz berevan rastî jî eger raşkawane bersivan bidî we bawerî bi aliyên din yên siyasî heye aha hosa hizir paşeroja Kurdistanê de bikin. Yanî zîka gel partiyê kar bikin ji bo Me baweriya bi xwe ya. Me baweriya bi xwe ya hey wextê em berjewendiya Kurdistanê danîne berî xwe û danîne berî hizba xwe me baweriya hey dê tefehûmeka dî layenê diyê tijî hête kirin ku ew ê destpêşxeriya partî qebîl bikin. Partî gelek cara îşkala kursîkekê nebîye, îşkala postekê wezarî nebîye. Ji ber çi îşkal nebîye? Ji pêxemetî hindê ku dê em çawa şên Kurdistanê parêzîn, ku dê em çawa şên mafê distûriyê di Kurdistanê parêzîn, ku dê em çawa şên yekrêziya nav miletê Kurd de parêzîn. Ev misahima siyasî û pişikdariya siyasî ya xelkê Kurdistanê di çarçêwê proseyeka demokratî de xwe bo hindê ye ku hikûmetek bîtin di astê timûhê wa de bîtin. Ê partî bo vê ya hazir e. Partî bo hindê ya hazir e ku xizmeta xelkê Kurdistanê biket, ku xelkê Kurdistanê parêzîtin, ku pişikdariya layenê siyasî di vê proseyê de biket û peyama cenabê Serok Barzanî, Serokê Herêmê, Serokê Hikûmetê bo bangeşekirina çi endamê parlemanî ku rolê xwe wekû parlemantar bînin, çi layenê siyasî ku rolê xwe bibînin nexşa rêgaya kabîna dahatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo wê arasteye ku em di amadeyne dîv berjewendiyê di Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê pêngavê cidî pavêjîn. Gelek spas birêz Berevan Hemdî berpirsê Liqê 18 yê Partiyê li Amêdê payekê rasta xwe ji Duhokê digel me dabûn spas bi we.